Êvar baş bînerê me yê ezîz, dostê me yê delal. Hûn tev bi xêr hatin. Êvara we bi xêr. Ez hêvî me hûn tev di kêf û xweşiyê de bin. Ez gelekî kêfxweş im ku em îro xeleka xwe yê çara digel we de çêdikin ji bernameyê me Qal û Qul. Ev bo mehek me em bore ne. Ez dîsa jî ez dixwazim ez bêjim ino ez gelekî serbilind im ku ez parçek ji tîma magazîna kurdî me û em bernameyekî wilo em pêşkêş dikin û em Bore ne ser vê rûpelê. Hêvî min hûn tev baş bin ku sersala we jî gelekî xweş derbas bûbe. Îro gelşekî me yî nû heye, mêvanekî me yî balkêş heye. Ez bawer im û kêfa min gişa gelekî jêr tê. Em ê bêhtir em ê ji nêz de wîna nas bikin, em ê behsa jiyana wî bikin, em ê behsa Tiştên social media de û di jiyana wî de hatin guhertin em ê bikin. Ez hêvî me ku pirsê we hebin hûn tev di sectiona pirsa de deyînin û ji me re bişênin. Te got em ji mêvanê xwe bipirsin. Ez gelkî we di hêviyê de nahêlim û ez ê van mêvanê xwe bikim. Mêvanê me îro Dara Lalo ye. Ana ya Dara me ku qebûl bike. Êvar baş Dara. Êvar baş, silav û rêz. Çawa yî? Ez baş im spas, ez xweşik im. Tu gelekî xweşik î, ez xweşik im. Tu jî gelekî xweşik lê ez şa xweşiktir im. Xemna çi pê nayê, çi pê nayê. Hema em her du xweşik bin. Çaway daret ana çaway ne ne bi şekla Ana ana çaway. Em, ana min re çawa çêbî e, mix çêbiye di navbera e, westabûnê de, kêfxweşbûnê de û birçîbûnê de û Em şîn tu û birçî yî. navbera Çima te xwarin nexwariye ez bêguman heta ez herdem birçî me. Baş e. We çi Tu çêkir çawa? te heta te xwarin nexwarî heta ana? Em, bi Xwedê ez mirovekî ji razanê hez dikim. Ez razayî bûm. Xuyayê civaka me zanê civaka me de gelek xelkê wek te hene fa tu ne li halê xwe yî. Normal e, okey? Ez kêfxweş bûm. Ez ne bi tenê me. Baş e, gelek baş e. Zanê gelekî kêfayekî tê xita golek aciz be yan behsa ên yek tenê ye û yek bibîne ku yek yek wek meriv heye. Gelekî şuurekî mezin e. Erê. Ne? Erê. Wisa wisa meriv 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 nerm dibe. Dema ku meriv dibîne ne tenê ez im. Kesê pîs ne tenê ez im. Pîs dicarê de gelek in. Zanê ana berî pişkî jî min ser rûpela xwe jî min danî ev demek bû me me rûpela xwe venekiribû. Min got ka bisekin ez ê herim ez ê bêjim wela min rûpela xwe ji ber vî tiştî venekiriye. Ez dibêjim wê xelk hebin min re nefsa tecrûbe. Û bi rastî jî ez dibêjim wele 20 heba ji min şan wela em jî û em jî û em jî kêfa min hatin ez ne tenê bûm û ne çekî gelekî normal bû ser min derbas bû. Ez kêfxweş min tu jî min tibxî ser vê fikrê gelekî baş e. Ez kêfxweş im îro tu li vê dikî ez xêratina te dikim ez gelekî spasiya te dikim got qebûl bû tu beşdar bibê di xeleka me çara de ji bernameyê me qal û qul. Navê bernameyê me çawa ye? Navê bernameyê programa pir xweş e wisa navekî min hinek komîdî tê de dît. Hinekî rengekî komîdî min tê de dît. Ji ber wê min gelekî ji navê we hez kir. Bi xwe magazîna kurdî jî ez rûpela magazîna kurdî nas dikim. Rûpeleke dewlemend e, xweş e, tîmekî baş bi hev re dixebitin û ez jî pir kêfxweş im. Sorry. Tiştê nayê, tiştê nayê, çi û Û ez jî pir kêfxweş im ku we vexwendin ji min re şand. Yanî ji bona min jî ev ev serbilindiyek e, şanaziyek e. Gelek spas Dara em ê behsa vî tiştî bikin. Min çend pirsin ji ser hazir kirine bi rastî ez xwazim wilo ez binerim bê çi di serê te de ye, çi bi rastî di civakê çêdibe û çi bi rastî di jiyanê çêdibe bes pêşî ez dixwazim tu piçkî xwe bidê naskirin ji bo xelkê ku te nas nakin ez bawer im piraniyê me te nas dikin lê dîsa jî ku tu xwe bidê naskirin ez ê gelek kêfxweş bim. Bêjim interneta dara çû yan na? A interneta min e? Cem me full dikişêne ez nizanim heger li ji ba te ye ya na. Mixabin gelekî internet xuya ne baş e. Dara te hesab me dike ya na? Deng çû. Ez bi hêvî me ku dara ana wêna fîks bike û dîsa were. Dara tu ana hesab me dike? Okay. Tamam. Şurine nêre. Ez xwazim tu pişkê tu xwe bidê naskirin ji xelkê ku te nas nakiri. Ez xwe bidim naskirin weke biyografî lê weke subjektîf Yani çawa? Dara kî ye? Yani biyografî. Ez ji ku me hatime Çiro bixwaze, çiro ji nava te tê, ne hewcî em têxin qewaliba de, dara kî ye, ji ku derê ye, emrî çi qeysê ye, çi dike di jiyana xwe de? Bi Xwedê ê min ca min tiştekî ez bêm bi me de girêdaye, bi dara de girêdaye, temenê min kes nizane. Kes nizane bê temenê min çiqas e. Ji ber ku di civaka me de mirov temen dike wek qaban ji mirov re. Miqyasê necahê, miqyasê serkeftinê. Miqyas, belê. Ji mirov re dike miqyas, ji mirov re dike meyar, ji bona ev em bên ev filan kes destpêkê de temenê wî dinêrin, paşê mirov re diaxivin û didin distînin. Ji ber wê ez naxwazim temenê xwe bi kesî re bêjim, ji min re ne girîng e ez temenê kesî bizanibim. Ev yek dare ji Kobanê ye, ji Rojavayê Kurdistanê ye û ez 5 sal in li Almanyayê me. Ji xwe xortekî xwedî xewn im, xortekî ji bona serkeftinekê dijîm, li serkeftinekê digerim, ji bona xwe, ji bona gelê xwe. Ez min li vê derê li Almanyayê min endezyarî xwend, hendese û ya înformatîk min xwend, malûmatiyê û piştre min dev jê berda û min dest bi xwendina lîstekvanî û derhêneriyê kir li Zanîngeha Münchenê de, Munich. Û li wê derê ev 4 meh in min dest pê kir û min fermî du fîlmên ku ez ê tê de bileyzim yan jî lîstekvaniyê bikim min stand, sînaryoyê du fîlma min stand, soza fîlmekî biborin û sînaryoyê fîlmekî min stand. Û wisa niha jiyana min li Münchenê berdewam dike û ji xwe ez xortekî çawa bêjim çayê vedixwim ji çayê hez dikim moralê min naşkê û ez Berî ku em gelkî dûrî va tişta bikevin te ji min got te endezyarî xwend û dûre te tev guhert û tu çû ketî lîstikvaniyê de yan derhêneriyê de te çima te tiştekî wilo kir şexefa te ji ku hat eva mecalê temsîl û mesreh û ev qisetê ha. Niha ev te pirs kirin pirsek ji bo çi min ev guhertina kir ji bo ji ber ku li vir li Almanyayê mero dizane kes ji birçiya re namire yanî kes perê min neman kes ji birçiya re namire ne mîna welat e mîna ew Rojhilata Navîn e. Min endezyarî xwend ji bona civakê ji ber ku civak hez dike mirov endezyar be tixtor be ne ji bona ez jî hez dikim ji bo hezkirina civakê. Lê civaka me ez divê civak hez bike, divê cîran û derdor hez bikin heta ku em karîbin tiştî bikin. Belê, divê destpêkê de tu binêrî şûrê xwe ji ser te werin kirin, peyvên xwe ji ser te werin kirin û xem nake hestê te çawa ne, tu çawa dijî xem nake. Gelekî rast. Yê girîng şûrê xwe ji ser. Êşa me yek e, êşa me yek e. Erê. Dema ku min endezyarî dixwend, her rojê duşemê dihat depresyon min re çêdibû. Înfîsam şexsiyê min re çêdibû. Ez wisa disekiniya min nizam derdorê min çi çêdibe. Yanî gelekî hesekî zehmet bû ku roja duşemê hat ez divê biçim herim endezyariyê bixwînim. Ez gihîştime astekê ku min dît çima ez neçim nedim şopê paşina xwe, şexefê xwe, xewnê xwe. Min înternet vekir û min xwend çawa mirov kare bibe lîstekvan bi rengekî profesyonal ku ez wek lîstekvan bişuxilim, pere qezenc bikim û min rêk dî, min gelek rêk dîtin lê destpêka van dikana divê mirov Pelk li ba wî hebe ku mirov lîstekvanî xwendiye û derhênerî jî xwendiye ji bo mirov karibe pera ji lîstekvanê qezenc bike. Yanî wek bike weke kar ji xwe re. Ev tiştê ha evê ku tu behsê dikê 2020 de bi te re çêbû yan berî wê ne? 2000 bi Xwedê ev herdem bi min re heye ku ez weke lîstekvan bişuxilim, kar bikim. Lê herdem tenê min dixwest. Ji ber ku ême li ba me em tenê dixwazin. Yanî tu dinêrî yek dibêje ez dixwazim bibim textor. Tenê dixwaze yanî tiştekî ji bo wê nake. Te zanî çawa? Û min jî min tenê dixwest. Min tiştek ji bo wê nedikir. Lê 2019 de 2019 ez nizam bi zaraveyê we çi dibêjim 2019 Okay. Min biryar da ku temam ez ê dest pê bikim û wisa salek ber bi salek çû tenê ser lêkolînê ku çawa ez karim bibim lîstekvan û salê pişt wê re jî min xwe fermî xwe bi îngilîzî dibêjin min xwe apply kir ji bona zanîngehan. Belê. Min xwe beşdarî zanîngehan kir. Ev tişt yani lîstekvanî hestê lîstekvanê ji kur hat bi xwedê hestê lîstekvanê nayê hestê lîstekvanê tu mirov dibe ew hesta bûyî re heye bûyî re heye hestê lîstekvaniyê. Gelek dibêjin lîstekvan derewan dikin. Yani ne derewan. Ya na bira de dibêjin ev tiştê ha biraye ya ne biraye. Erê, yani ha kesên derdora me her tiştê ji me bawer nakin. Dibên tu lîstekvanî me te bawer nake. Lê lîstekvanî ez çawa bêjim ne derewin, lîstekvanî bi îngilîzî dibên pretending yanî tezahur. Erê. Û ne derew yani ez derew çawa ye derew tu rastiyê biqulibînî. Ew derew e. Lê lîstekvanî çawa ji fantazî derdikeve ku ez fantaziya xwe dişixulînim û ez wê fantazî dikim rast. Yani ew hest bi mirov re çêdibe. Te zanî ku çawa? Em ez fêm bikim ji te eno ev tiştê ha berî parçek ji te bû, tiştek berî di nava te de bû û te xwest tu di vê riyê de tu bimeşî û te hewl da ku tu bigihevî tiştî rast e? Belê û di wir de te qebûl dikin ne ji bona ku tu meselan ez çawa bêjim di zanîngeha de te qebûl nakin ku tu em ê tu mirovekî gelekî bi nav û deng bî yan jî bi milyonan followersê te hebin, bi milyon te gelek fîlm çêkiribin ew zanîngeha de te qebûl dikin ku ev hesta li ba te hebe. Li fantaziya mirov dinêrin, dinêrin fantaziya mirov çawa ye, dinêrin mirov ku min vê re împrovîzasyona wî, irtîcala wî çawa ye ku ez Belê wisa ye. Gelekî yani te gelek tiştekî xweş got bi rastî ji ber ku paşin eva em dibêjin şexef tiştekî gelekî xweş e ku di nava mirov de hebe û bi rastî gelek xelk li vî tiştî digerin yan jî li wateya wênayî ya bira çawa nagerin fêm nakin bê ew naçiyê bes ez bawer im ku her kesekî sen paşinek di nava wana de heye ku gelkî hewl bidin û bixwazin bikin wî tiştî ekî diriya wêna heye. Piştî ku te biryar da ku tu têkevê vê riyê de pa te 2019 de te stand wek gor ku te got me te 2020 de wek dibêj ser bêj rihla te di vî tiştî de bû. Dikarî ji min behsa 2020 bike bê çawa ser te derbas bû em ketin salekî nû de te çi ehdaf danîne pêşiya xwe. Bi Xwedê belê ez tenê dixwazim ser wê bêjim ku mirov divê bide şopê paşina xwe. Ev bi dawî bû. 2020 ji bona min wek dara saleke serkeftinê bû. Yanî ji bona min serkeftina herî mezin ku min di jiyana xwe de kirî sala 2020 de bû. Lê dîsa jiyana 2020 jiyanekî gelekî qirêj bû, gelekî nebaş bû û ji bona mirovayetiyê, ji bona gelek tiştan. Bi rastî ez bawer im sala herî pîs di ser wê ji jiyanê re derbas bû 2020 bû ez nizanim. Ku tiştên di fîlma de Zanê êm ez dibêjim tiştê baş jî gelekî tê de hebûn. Dare. Erê bêguman Trump ku çû tiştekî gelekî baş bû. Ev tiştê baş hene lê dîsa jî tiştê gelekî xerab tê de hatin kirin. Ev bêguman lê ji bo min 2020 salek serkeftinê bû lê dîsa jî destpêka 2020an de ku wisa konflîktên navbera min de çêbû ev çawa ez hemû tiştê hanî ev 5 sal in min tişt gelek kirin li Almanyayê ez dev ji gî berdim û herim tiştekî dû dest pê bikim ku ez hemû tiştî ji bîr bikim, ez ji nav malbatê derkevim. Ev konflîktê ku çêdibin jî ev konflîktên zehmet bûn ji bona min 2020an de. Lê dem ku ji min re bersiv hat ji zanîngehê ku min re gotin tu qebûl bûyî, tu hatî pejirandin. Bi rastî ez hemû êşên xwe û 2020 min hemû ji bîr kir. Çi êş min re çêbûne hemû hatin ji bîr kirin. Û tenê ev kêfxweşiya hate bîrê min û 2020 ji bona min tenê ew serkeftina ku ez di zanîngeha lîstekvanê de qebûl bûm ew tişt tenê tê bîra min. Gelekî kêfa min ji bo te hat. Yanî ê dilê min gelekî xweş dibe ku hinek wilo felen digihin xewnê xwe yan riya ku ew dixwazin tê de bimeşin. Bi rastî tiştekî gelekî bi qedr e, tiştekî gelekî mezin e. Ji ber ez jî di nefsa tiştî de derbas bûme ji bo wilo ez gelekî ez te dihisim. Xwe tu dibêje kêfa min tê wek yanî ez dihisim min vê ev tiştê hana kiriye. Gelekî bijî ji te re kêfa min gelekî hat. Ez dixwazim piçekî dî jî wilo ez Dara bêtir nas bikim, ez dixwazim nas bikim kî bû şexsiya muesir Dara de heta ku îro Dara yeke ku hij vî mecalî dike, yeke ku di komîdya de şixulî û ana rûpelekî nû vekiriye, çi bi serê serê te de derbas bû, kî bû şexsiya muesir te de? Bi xwe ji ber ku ez mirovekî vala me kesekî muesir jiyana min de tune bû. Bi rastî yanî ji ber ku Ez çawa bêjim, jiyana min jiyaneke tenê xwendin bû. Min tenê dixwend, tenê ser pirtûkan, li di dibistanên de, di nava malbatê de tenê xwendin bû. Yanî dem tune bû ku ez ji xwe re mînakekî bigirim di jiyanê de ku ez bidim şopê vî kesî, ku ev vî kesî ji xwe re bikim mînak, bikim weke qidwe û bidim şopê karê wî. Dem tune bû ji bona min ku ez wî tiştî bikim. Min ji xwe re têkis negirt. Lê lê bîne dibêjin ser xwe ez xebitîm û min xwe bi xwe nas kir. Yanî min ez çawa bêjim ev hemû zehmet bû ji ber ku dema ku yek qidwekê ji xwe re datîne gelek gelek tiştan li xwe tewfîr dike. Ku ez li xwe bigerim, ku ez li jiyana xwe bigerim, li karaktera xwe bigerim, heta ez karakterê xwe bibînim, xwe nas bikim. Ku mirovek şer qudwekî deyne, temam mirov xwe nas dike di wê qudwê de. Mirov gelek tiştan xwe hesan dike, gelek tiştan gelek zehmetiyê nabîne. Lê me ew zehmetiye dî ji ber ku ev atmosfera ez tê de mezin bûmî, atmosfereke hinekî cuda bû, hinekî zehmet bû. Ew sedemek bû got tu di komedya de kar bike yan ew rûpela te berê ez dixwazim tu piçkî tu behsa wê na jî bike û tu çima tu dest te dest bi wê nakir û çi bi te re çêbû heta got îro hatî vê nuqtê ji heyata xwe. Bi Xwedê zehmet bû dema ku ew jî 2020 de çêbû rûpela min hate blokkirin. Hinek mirov hene pîs mirov in. Ez wan nas nakim û min ti carî jiyana xwe de min kes neêşandiye ji xwe li ser sosyal medya yan jî li derekî din. Komîdyaya min komîdyeke ku ez nabêjim bi armanc bû lê komîdyayê hanî ku di min re derbas bûye me ew dikire nava sosyal medyayê. Lê mirov ne her mirov ne dijî serkeftinê ne li her derê hene ne tenê ser sosyal medya ne. Bi Xwedê ji me re rûpela min blok kirin lê ji ber ku ez nizanim çima ji ber ku serkeftina ez ketime zanîngehê min jiyaneke nû dest pê kir û ew rûpela ji vê re hate şewitandin ji bona min ne gelekî zehmet bû. Yanî rast e zehmetî heye ku tu malekê lê dikî çend sal e tu malekê lê dikî û yek jî tê ji te re bi du deqan de ji te re hemû hildiweşînê Mirov diêşê. Lê ji bona min ez êşam lê dîsa jî min ji bîr kir ji ber ku min jiyaneke nû dest pê kir û ji min re ne zehmet bû ez dîsa ji sifir de dest pê bikim. Ji ber ku ez dizanim mirovekî carekê gihîşte astekê karî dîsa bigihîne wî astî ne ne çi zehmet e. Komîdya çima komîdya min ji xwe re girt wek rêk? Komîdya di sînemayê de komîdya tiştê herî zehmet e. Dibêje gelekî hesan e mirov mirovekî bi girî bike lê gelekî hesan e mirov mirovekî bi girî bike lê gelekî zehmet e tu mirovekî bikenînî. Bes dengê te çû dara ez nizam bê înterneta te da te hesab me dike ya na. Suretê te çû dengê te çû. Mixabin tiştê wilo çêdibin qisûra Yaqûb bikin. Dara te ana hesab me dike? Belê ez ana hesab dikim. Ji cemo bû ji ceme bû nizanim. Nizanim suretê te sekinî bes ti problem tune ye okey. Bes di berdewam bike. Okey. Ah, tamam interneta Almanya. Belê em ez gihîştim kê derê nizanim carekê dî min dî tiştek tune çi xuya nake. Ez gihîştim kê derê? Ez dixwazim piçkî ez zanê ez behsa çi bikim dara. Mesela ev rûpela te çêkir û hat girtin û te rûpelekî dî vekir. Yani ez ji te fêm bikim in wela ew tiştê ha belkî muhbit bû ji te re bes qibûla te yî zanîngehê. Pişt ku yanî tu tu wêna ji bîr bike, tu êşa wêna ji bîr bike û te sefhekî nû te di jiyana xwe de vekir. Rast e? Belê îhbat ez nabêjim îhbat ez dibêm qehrek ji ber ku sosyal medya jiyanekî virtuel e yanî jiyana rast jiyana me yî niha ye tu li pêş mirovan bisekinî. Ew tenê tiştekî em bên sekonder e ku tu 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 sosyal medya tu karê xwe belav dikî ji bona niha em bêjin 10 kes li te dinêrin lê kesek li te dinêrê. Yanî tu karê xwe tu bi kesî re belav bikî heta bigihînê 10 kesa gelek dem jê re divê. Lê dema ku 10 kes li te binêrin karê te zûtir belav dibe. Ev tenê sosyal medya ye. Yanî ji bona min tenê zehmet e ku ez na karekî bikim zehmet e bigihînê xelkê ji ber ku followers gelekî çûn. Yanî 90% ji followersê min çûn. Ew yek yê duyemîn ne zehmet e mirov carekî di dest pê bike. Yanî Instagram, sosyal media ne tiştekî. Te behsa te got sosyal medya îro derekî virtual tamam. Ana ez ser bêjim ji xibreta te di komedya de û di şanogeriyê de îro em dibînin sosyal medya bûye platformekî kêf û şahî û tu zanî ev qewalib û iqniya û tiştê wilo. Biraya te divê ku em wek dibê demê xwe yî ne baş ê nexweş jî em parve bikin bi xelkê re ya na. Te di komedya xwe de ev tişt kir yan? Bi Xwedê eger ez çawa bêjim yanî dem me jiyana min jî wisa ye jiyana her kesî wisa ye mirov naxwaze aliyê şikestî ji xwe ve xuya bide xuyakirin. Ji ber ku mirov herdem mirovekî ez çawa bêjim pozbilind e. Mirov kesekî pozbilind e ku naxwaze şikestina xwe xuya bike li pêş kesên din. Ez nabêjim hemû mirov lê gelek mirov wisa ne. Û sosyal medya jî gelekî wisa ye. Lê ez nabînim tiştekî şaş ku mirov êşa xwe yan jî êşa welatê xwe parve bike. Ji ber ku mirov karê sosyal medya bi gelek rengan bi kar wîne. Yanî dema ku em bên şerê Rojava dest pê kir, şerê Efrînê dest pê kir, hemû rûperên Kurda bûne Rojava û bûne Efrîn û bûne Serêkaniyê û Tirbespiyê. Yanî êş bû êş dîsa belav dibe. Mirov kare êş jî belav bike. Yanî dema heta dema tu dinêrî ku êşê welat e ya jî êşê mirovan e ku şer li welatê me çêdibe û em jî kêfxweş in, tu dinêrî tu wî mirovî şermezar dikî. Tu çawa karî wisa bikî? Çawa karî vê jiyanê bijî ku mirov bi wê derê dimirin û tu jî te hay te jê tune. Ji ber wê ne tiştekî şaş e ku mirov êşê xwe jî belav bike. Lê ne bi rengekî fake. Ku ne mirov fake bike. Lê ne mirov ne rastiyekê bêje derewan bike û dîsa jî kêfxweşiyê nabe mirov fake bike. Yanî rast e mirov kêfxweşiyê xwe belav dike lê ne fake. Yanî demna ez wisa xemgîn dibûm min stranekê xemgîn belav dikir, min wêneyekê xemgîn belav dikir. Yanî sosyal medya her tişt dibe û ne şaş e. Ez şaş nabînim. Te got yanî bela bi rengekî ne fake be, bera wilo yanî ne bera bi suretê xwe bira derkeve ne wilo. Tu bi gelekî tu kedara tu bira bû ser sosyal medya xelkê hiş te dikir ji ber ku tu dara bû yan xelkê hiş te dikir ji ber ku navê te derket sosyal medya de. Her du. Gelek ji mirovan yanî mixabin ez gelekî pê êşam ku hevalê min î gelekî xwe nêzî min dikirin, gelekî min re alîkar dibûn, li min dipirsîn, telefon dikirin, dihatin min re wêne digirtin, ka were em bi hev re şevekê derbas bikin nizam çi. Tenê ji bo rûpelê bû. Mirovên jî hebûn xwe nêzî min kirin ji ber ku ez bi nav û deng bûm, lê piştre ez nas kirim, yanî nas kirin dare bê çi ye jiyana rast e, serkeftinê min ji bîr kir, yanî followersê min û nav û dengiyê min dayîna aliyekê. Yani dîn dara rast dara ne tenê ew mirovê ser sosyal medya ye, merî karê bi dara re tiştên din bike, ew ne ji heta niha hevalê min in. Lê gelek mirov hene nêzî min bûn tenê ji ber ku followersê min hebûn, followersê min gelek bûn. Lê dîsa jî îro kî piştgiriya te digire? Kî ji te dibêje dara li vir be û berdewam bike ser sosyal medya? Yê herî ser sosyal medya, ser sosyal medya kesên berê ku ez nas dikirim ku. Ez nizam ez tu nikarî bigînî meselan bi hezaran followers min hebûn ez nikarim bigînim hemûya bêjim rûpelê min dîsa vegeriya ji ber ku ez nizanim kê ez dişopandim kê ez nedişopandim. Lê mirov nehebûn her dem li min digeriyan min re em bên aktîv bûn ji karê min hez dikirin bi dil û can ewna dîsa vegerin ewna piştgiriyê min dikin. Lê di jiyana min de kesê herî pir piştgiriyê min dike malbata min e. Bi asta yekemîn malbata min gelek piştgiriya min dike, dibêje berdewam bike karê xwe û hunera xwe û ew tiştê tu dixwazî bikî, xewnê xwe. Û yê duyemîn jî hevalê min ê nêzî min in. Binê bên best friendê min. Malbat xwe piştgiriya me ro dikire, yekî dilê yekî li jiyana yekî ve dibe û bêtir me ro lo yanî bi dilekî fire tiştê xwe dike di jiyana xwe de rast e yan na? Erê, erê yanî dema ku malbat dijî te disekine û tu winda dibî. Tu dixwazî tiştekî bikî û malbat jî dijî te ye, mirov winda dibe. Ez bikim malbata min lê ev tişt hene ez dixwazim. Yanî mirov dikeve şaşbûna, mirov dikeve rêkekî şevreş. Mirov yanî malbata min yek Ji kesên herî pir piştgiriya min kirin heta di zanîngeha min de bi rengê financial para gelek alîkar alîkar bûn ji bo min ku ji ber ku zanîngeha em xwe dema min xwe beşdarî zanîngeha dikir zanîngehek li Frankfurt bû yek jî min xwe beşdarî di duya kir yek jî li München bû ez diçûm otêle trênin tu hef du heftiya dirêj dike heta teqebûl dikin yanî examê wan du hefta dirêj dikin Kê biçî trêna biçî werî û Almanya jî gelekî biha ye. Ê ne malbata min bû min nikaro bikira bi rastî. Yanî tiştekî pir zehmet bû. Malbata min alîkar bû ji bo min wekî di hevalê min jî gelek hebûn ku ji bo min alîkar bûn. Û bi rastî bi rastî min xelk ne li ser sosyal medya nas kirin ku alîkariyên gelekî mezin ji bo min kirin. Alîkariyên gelekî mezin. Yanî yek ji wan Deysem Dogan mesela ji bo min klîpek çêkir û wî jî bi min re got ke di zincîrekê de em ê bi hev re ez ê têkevim zincîrekê, zincîrekê çêke, muselsel, ez tê de bibim lîstekvan lê tenê axaftin bû ez nizanim ku ev wê dest pê bike lê dest pê neke. Wî gelekî ji min re alîkar bû. Hevalê min Zerdeşt gelekî bi klîpan de min re alîkar bûn, derhêner bûn, min nas kirin. Wekî din mirovekî wî alîkarî herî mezin ji bo min kir li Münixê. Münix ji ber ku bajarekî gelekî mezin e, gelekî alîkarî min kir li Münchenê. Ji bo min bû weke çav weke stêrkekî ku ji bo min rêkê min fereh kir. Wî mirovî û ew mirove jî min ser Facebook nas kir, mirovekî gelekî baş e. Yanî fi sosyal medya jî tiştek gelek baş çêdibin. Lê dema mirov jî gotiban erê ne her kes fake li ser sosyal medya ne wilo. Na na na. Lê bi rastî ez dixwazim tiştekî bi hemû kesan re bêjim, bere sosyal medya ne jiyana hemû jiyana te be ji ber ku rojek tê sosyal medya diçe. Yan wê rojek bê sosyal medya biçe, wenda bibe yan jî êda namîne ji ber ku her tiştek demî ye. Mesela demek hat Facebook bû, Facebook ana mir, Instagram anha, Instagram ji wê demek were bimire yanî mirov divê li jiyana xwe binêre, li rastiyê binêre ne li virtuel, jiyana virtuelê binêre. Dara pirsekî minî dawî heye û ez ê dûre gelekî spasiya te bikim ji ber ku tu beşdar bû bi me re. Tu dixwazî xelk çilo tu çilo were bîra xelkê? Bêjin xelk bêjin Dara yekî çilo bû. Pirsek zehmet e bi Xwedê. Niha ku anha min re bêjî ku dema mesela ez anha bimirim, ez dixwazim xelk bêjin ku dara mirovekî kesek ji xwe neêşand. Ku mirovekî jiya û kesek neêşand, heta bi ajalan bê neêşandin, ku mirovekî mir û tiştekî baş jiyana xwe de kir ku nehişt jî biêşe. Em dibêjin heger te sosyal medya te sekinan û te malbata xwe û derdora xwe te kirin dimnê ewlewiyatê xwe de yanî ne daîmen mero karî ser sosyal medya berdewam bike û ne jiyana mero teve jiyana me ya bi rastî heye wek ana te berî pişkî got tu nikarî bê ser sosyal medya te berdewam bike tu dixwazî xelk bêjin wela dara insanekî çawa bû çi ser yanî çi eser di nav me de hişt ta got çû dev ji sosyal medya qeriya yan ana tu bi karê xwe yî ana got tu ketî lîstikvaniyê de û tu di vî mecalê te te dest pê kir tu dixwazî xelk tu çi li were bîra xelkê? Ez dixwazim were bîra xelkê ku wekî mirovekî. Revosyonel wekî mirovekî şoreşekê de rabû şoreşek navxweyî çêkir ku guh neda axaftinên civakê. Ji ber ku axaftinên civakê gelekî mirov dişkênînin, gelekî mirov paş dixin, dihêlin mirov bimeşe wisa bimeşe çawa ew nadixwazin. Ez dixwazim bibim wekî mînak ji hemû xortan re ku guh nedin civakê, guh bidin xwe, guh bidin talentên xwe, xewnên xwe, ku dema xewneke te hê guneh e tu nedî şopê xewnê xwe, ku dema talenteke te hê guneh e tu wa talentê xwe dernexînî, ku dema tu tiştekî difikirî guneh e tu wê fikra xwe dernexînî, pê xwe û kesên derdorê xwe pêş nexînî û tu carê nedin şopê axaftinên civakê. Gelek spas Dara, ez gelkî ez kêfxweş im ku got îro tu beşdar bû û tu nimûnekî gelekî tu balkêşî di civaka me de û ez bi hêvî min tu daimen jî ser sosyal medya pêş ber ku ez sera ku tu dihêlê gelekî balkêş û gelekî mezin û pîroz e. Ez bi hêvî me ku ev mişwarê te yê nû jî gelekî xweş derbas bibe û bilê te derbas bibe. Ez dîsa jî ez gelekî spasiya te dikim eger tu bixwazî tiştekî dî bêje berî ku em bernameyê xwe bi vir dawî bikin. Spas dikim, ez jî gelekî spas dikim. Xwedê tiştekî pir dewlemend bû ev program. Hinekî komîdya te de hindik bû lê xem nake. Wisa action tune bû. Xem nake. Ez gelekî spas dikim kesên heta niha me re mane û rûpela we jî rûpeleke ez pêvî me bigînê serkeftinên gelekî mezin. Tu jî bigînî serkeftinên gelekî mezin. Em rojekê te di televîzyona de bibînin di programên herî herî mezin. Û ez jî dixwazim bêjim bi rastî serkeftina min serkeftina we ye, serkeftina te ye, Zîna Delal serkeftina her Kurdekî ye. Ez hemû tiştî dikim ez ji bona gelê xwe dikim. Gelek spas Dara, şeva te bimîne xweş, her bimîne di kêf xweşiyê de. Spas dikim. Silav û rêz. Çava. Gelek spas bînerê me yê ja ji ber ku hûn man bi me re heta niha ez bi hêvî me ku dilê we bû ev xeleka me ez bi hêvî me em sêşemma were em dîsa hevdu bînin mêvanek nû gelşekî nû kesê ku ev xeleke nedîtibin ji pêşiya wê nade ez dema zan biştexlim em ê parve bikin ser rûpela xwe mîn di kêf û xweşiyê de heta sêşemba were hemû kêf û xweşiyê de şev baş.